103 malbat me musada wan kiriye a salana a salana. Serdana birîndara heşt me serdan kiriye vê salê. Ziyareta a malbatên şehîdan heşt ziyaret me kirîne. Tewzî'ê micele miceleyê Dicla îsal 400 me wezandiye. Sê caran min çandina dara wan em beşdar bûne. Du tevlî qewetê YBŞ'ê ê YCŞ'ê kirîne du. Ê ê YBŞ'ê yanzdeyne. Ê qewetê asayîş nehin. Endamê endamê te derbasî saziya bûn beledî beledî wek beledî wan ê di ragihandinê wan. Ew wek gotî îro em rewşeka yanî rewşekê deyne rewşeka zor û zehmeteka ew pîlan ser ma eyn pîlanê pîlanê ê dijmin ka ser vî miletî dine meşandin yanî em kar û xebatekî dine meşandin yanî îro ma civîna a heyvana wek gotî me nirxand rewşa siyasî wed'ê tendîmî Kar û xebatêka kar û xebatêka heyvana hatiye meşandin. Yanî karekî pîroz bû em wek wek meclis em yanî em kar û xebatekî dine meşandin karî xebat î berfireh ka ka em yanî miletekî em miletê xweşiyar bikin heke milet milet dest ji dijmin re daneynê. Keysê milet keysê dijmin li vî miletî neyê weka ka fermanê berî nuha ka çiro rehetî bin fermana re derbas dibû. Ma îro milet wek gotî bi xweşiyar bûye ka nehê ya îro ser piya sekiniya yanî fikrek pî re çêbûye ka bi pîşa pîşa fermana bide girtin yanî Îro hêzek hatiye avakirin, qewetek hatiye avakirin li Şingal da. Miletê Şingal karê wê hêzê, wê qewetê pîşa fermana bide girtin. Yanî mixabin em em zor û zehmetiyê dikêşin mal rixmî wê zor û zehmetiyê jî da em xurtir dibin. Heka miletê Êzidî heka wek Fikrek, fikrekî azad, fikrekî demokratî miletê Êzdî re hatiye hilgirtin, wek bernamecekî hatiye danîn, heka karibin ser wî bernamecî xwe birêve bibin, yanî nehêlibin, yanî îro dijmin mihawirê dike, heka pêşengê miletê Êzidî bidine belakirin, rixmî ser wê fermanê de îro pêşenga hedef digirê. Ji 2014 heta roja îro jî bernamecê wanî î fikrê wanî î DAIŞiya ka dixwazin dixwazin coğrafya coğrafya axa Şingal bidine vala kirin miletê Şingal bidine vala kirin heka ev wek gotî axeke pîroz stratejî ka her her dewletek her dewletê ev wek dibîjin em mafê însaniyetê diparêzin eksî wê Eksî wî rixmê ê wê fermanê îro hemû li belakirina miletê Êzdî dikirin, heke Şingal bidine valakirin, kar û xebatekî yê aborî ê mezin ê ka dewletê di mezin ser kar û xebatê dine meşandin. Îro hedefa wan hedefa wan stratîjiya erdê Şingala, axa Şingala ji miletê Şingal bidine valakirin, ma eksî wê em îro em dijî dijî wan disekinin. Em nehêlin milet Miletê Şingal terka axa xwe bide. Însanê ka axa wî nebê, erdê wî nebê tiştekî wî nîne. Dengê me em dengê xwe digihîne miletê xwe, miletê me axa xwe vebête girêdan. Însanê ka hêza wî nebê, axa wî nîne. Însanê axa wî nebê hêj jî çê nabê, hêza wî jî çê nabê. Ez dengê xwe digihînime miletê miletê xwe, miletê Êzdî, xelkê Şingalê el axa xwe xweyî derkevin, el miletê xwe xweyî derkevin, bên el axa kal û bava xweyî derkevin, hêzeke xwe bidine avakirin. Hima sîraekî Sîraekî siyasî î xurt î mezin îro ser Şingal îro ser Şingal têye meşandin sîraekî îdoliya îqlîmiya ne tibijî sîraekî î ka yanî sîraekî î wisa î tine tine ya. Îro çima îro çima pêşengê Êzidiya hedef digirin? Yanî pêşengê Êzidiya ew zanin ke pêşengê Êzidiya pêşengê Êzidiya îro wek civak xwe pî vedigirê yanî dixwazin wê civakê wan pêşenga Tune bikin da ev civak jî civaka miletê Êzdî jî tune be. Na eksî wê îro diha xurtir dibin. Yanî rast em êşî dikêşin wextê ke hevalekî me hedefê digirê weke pêşengekî me hedefê digirê yanî em zor û zehmetiyê dikêşin ma bi eksî wê em xurtir dibin em bi tir jiyana xwe xurtir dikin em bi tir hêzê xwe xurtir dikin bi tir îrade bi tir îrade vir têya avakirin li ba miletê êzdî miletê êzdî miletê êzdî miletek êzdî xîreta miletê êzdî xwe teslîm naka Miletê Êzidî wek gotî yanî rihê xwe de jî û serra xwe nade xwe teslîmî ti care teslîmî dijmin naka. Rastî civîneka me bû ma dest pê bê civîna me a salan bû. Ew kar û xebatêke me kiriye wê çende me rastî me aniye ziman. Ev saziyên me hemû mewcûd bûn. Wek saziya PADÊ bû, beledî bû, asayîş bû, trafîk bû. Rastî em hemû dek hevalê çin bûn. Em li bayek rûniştin me weka gotî rexn û rexnedaniyê xwe jî me dan me ser karê de me kar kirîn ser me karê xwe me peyv tên. Rastî ev yan wek karê meclisê jî em jî çina weka mala em jî çin ba miletê xwe tiştekî ka ji wan re bibe madem îmkaniyeka wan bibe ka tiştin jî re bibe ji weka ji minteqê re em çê bikin ji karê belediye bê ji karê weka siyasî bê me vê em jî re xwe rastî cî bikin em ji miletê xwe re mî berdewam in û mî jî re karê wan îşele mê bi rê ve bên. Gelek tişt milet agahiya miletê ji gelek tiştî re divê rastî niha dibêjin av lazim e. Gelek rastî meselen niha ev nexweşiya ke gelek cara Şingalê çê dibe meselen ev emn û emanê Şingal behor bikî emn û emanekî gelekê baş bû xelkê me ev dîsa niha tevlîhevlî çê dibin. Dîsa ev hêz weka Partiya Demokratî û mixabin Êzidiyên me gelek dibîrêne wek weka hikûmeta Iraqê dîsa nahêlin Şingal aram bibe her şuhekê wê tiştekê ew bikin wê teyare wê li medeniyên me de yanî mixabin û sed mixabin ev weka hevalê Merwan şehîd ket lê nişkîs Êzidiya hema jî çû me viya bi rastî xelkê me yê Êzidî jî bi rastî me viya dengê xwe bela kiribana û rabûbana ser xwe gotiba besa. Yenî gelek tişt çê dibê miletê me çê dibê gelek tişt rastî nabine sera wek niha hemere gel vira sekinî bû nîzîka disê heyva sekinî bû miletê me heke diya wê re bû bana ser xwe eşayîrî bê bê hizab û bê siyaset û ew hêdîka gotiba ev der ne ev der ne ciyê te ye tê çî ciyê te başqe ya rastî yanî mişkîle jî mintaqê çê nedibû bica nexêrxwazê zavên heyna mintaqe navê aram dibê rastî. Vê mintaqê de nexweş bikin û êzidiyê me dîsa nexweşiyê bibînin û corê bibînin. Min vîya ez vê tiştê jî bibînim.